Serê me ji her kesî hene ku kesê ku harîkariya te vê stranê de kirî. Destê wan sax bê, destê te sax bê, her sax bin înşallah. Birê Hesên em karin bêjin Hesên Seîd çend berhem hene, çend stran hene eger tu ji guhdarê me re bêjî. Erê weka gotî me berhemekî em bêjin berhemekî min çêkiribê berhemekî min î wasî nîne lê heka weka stirhan tu bêjî stirhan hene. Meselen min stirhan çêkirine û stirhan niha hene jî min hinek jê meselen tescîl jî kirine qeyd jî kirine min bila jî kirine. Lê weka meselen sebeb çi ye niha meselen tescîlê nakin û klîp nakin ji ber madî nîne rastî jî madî nîne ne eyb e. Yanî bi rastî meselen heke tu li nêv miletê me bigerî bi hezara hene id xurt yanî dengê wan ê xweş e û dehmika wan nayê kirin ji aliyê meselen ê. Birê Hesen bi boyê taybetê jî xwe dikir lê li vir de yanî her kes yanî dema hunermendek hate storiya me yanî vê peyvê dibêje dibêje eger madî ye yanî daxwaza we hunermenda çi ye yanî çi bê kirin heta hûn karin hunera xwe birêve bibin? Daxwaza me hunermenda meselen ez ne wek hunermend weke stirhanbêjikî yanî daxwaz çi ye daxwaz meselen însanekî em bêjin stirhana bêjê dehma wî bê tekirin pişteva heke meselen bi alê madî jî piştevaniya wî neyê kirin bi alê ê zanînê yanî hunermendê me zane hene heke tu bêjî nîn hene yanî stirhanê me folklor hene yanî medresa me a mosîqî heye niha nikê meselen alê me çandê meselen me çanda xwe Şingal vekir heçî însanê de meselen vî çê te çandê meselen daxwaz bike dewra mosîqî karê çi? Ev ji xwe me weke medresekê. Rast e, saet xweş. Em guhdariyat û stranekê bikin eger straneke ber dest te bê. Du çavên te hey gul nazê Eşq û dînê ji min dixwazê Girne jîna te şêrîn e Girne jîna te şêrîn e Reş biskên ta têlên sazê Çavê min ji ber wan narazê Awazê ser vî dilî ne Awazê ser vî dilî ne. Rûkên ciwan sor hênarê Gul şîlanê ji lêvên te barê Di zû min bigehînê Di zû min bigehînê Destê spî berfa sarên Destê me dûrî wan narên Vî agirî vemêrîne Vî agirî vemêrîne. Xweş dîdarê din gewharê Dev şêrînê sîng bencarê Perdê hêlîn ser pencarê Were carek min bibîne Xweş dîdarê din gewharê Dev şêrînê sîng pencarê Perdê hêlîn ser pencarê. Carek min bibîne. Hey saeta we xweş bê. Destê we sax bin. Her hev bin. Em ê dirêj bin înşallah. Her sax bî birê Hisên. Birê Hisên wekû min ji te pirs bikin ew çi eger e gelek hunermendî me demxweş hene û herdem hondera wan yanî winda ye. Hunera wan nav û dengê wan ê winda ye. Eger çi ye birê Hisên? Rast e. Niha dîsa yanî teqrîben sewala me ya dijî teqrîben nefsa vê bû eger gelek jê yanî alê madî. Alê madî yanî bawer ke însana gelek deîf e. Bawer bike heta camêra gelek deîf e. Bawer ke însanê êd vî camêriyê jî bike nikare. Erê alê madî zira me gelek deîf e. Yanî tiştê reîsî ev e. Madî hebe dikarî gelek şixula bikî bi rastî jî. Erê wellahî. Yanî hukm bin herdem daxwaza hunermendê me ji her tişt e destê te sax bê. Birayê Hisên wekû duh me yanî me ji bira seredana wî cihî kirin wekû duhê navendek navendeka çand û hunera Şingalê hate vekirin. Yanî hedef û armancê we ji wê vekirina çand û hunera Şingalê çi ye? Bi rastî bi rastî yanî piştî fermanê yanî tiştên hatine kirin yanî me ti care bawer nedikir meselen ev tiştê wisa li Şingal de bêne kirin. Yanî tiştekî gelekî baş bû heke meselen medresika mosîqî li Şingal bête çêkirin. Weke navendika çandê tiştê me folklor meselen himit têde cihê xwe digirin. Yanî tiştek nîne heke meselen însanê resam bê, însanê stirhana bêjê, yanî însanê çi tiştî hunerê meselen huner bizanibê karê cihê xwe têde bigire yanî gelek baş bû. Meselen zarokên miletê me karin çin û bi ser bilindehî ve çin weke medresekê bi rastî jî. Em karin bêjin Spasiya wan dikin. Ew bûn sebeb ev tişt bête avakirin û bête çêkirin. Destê wan sabê ku kesê ku harîkarî ji we re kirî û kesê ku hewl dayî ev cîhe bê vekirin. Lê birê Hisên ez bawer im berî niha jî wekû şaxê wê hebûn, şaxê em karin hunera Êzidxanê hebû, çand û hunera Êzidxanê hebû. Lê wekû taybet em karin bêjin duh navenda wê hate çêkirin. Lê serdemê wê em karin bêjin çi bû yanî daxwaz ji we bû we daxwaz kir ya em karin bêjin hinek kesa hat ku em ê ji ba xwe yanî divê em vî karî bikin ser me fere em navendekê vekin ji bo ciwanê Şingalê bo keç û xortên Şingalê heta ku hunera xwe birêve bibin karibin hunera xwe pêş biêxin. Erê rast e ez bawer dikim her însankî di Şingal de û ne di Şingal de jî ez bawer dikim yanî dirûfê Şingal zanin. Gelek cara meselen te dî yanî em bêjin weke nakokiyê meselen ji derve meselen Şingaliya re çêkirin rastî jî çêkirin. Yanî ji mêj de meselen ez bawer dikim me divî em navendeka xwe reîsî di Şingal de çêkin. Yanî ev sebeb bû lê elhemdela her taliyê hate vekirin gelek baş bû. Destê we sax bê her hebin ku ji bo vê çanda xwe ku hûn kar dikin ji bo hunera Êzidxanê hûn kar dikin destê we sax bê emir dirêj bin înşallah. Em Em çi stranê ji te bixwazin, em guhdere çi bikin birê Hisên? Bi Xwedê min stranka a Faris bêjin. Kerem ke. Evîndarê çavê te me bi qîr û ah û emanê Ebû çend sal benda te me Evîndarê çavê te me bi qîr û ah û emanê Ebû çend sal benda te me Sergêranî bi kêr nayê Ne dil hijbal bextê te me Te pejman kir nav hevala Hêvî me bey de vê derê. Mirine باور ناکش خورا بپر دیامینی دوستی نترس و ناترسم جه مرینه باور ناکش خورا بپر جدو تواز بنا گرم من غلاما وان بگز گم گردن بزنجیرا جلن هتا نگه. خودی وستر کاتا ناکن تو بادن یل من رابه بالا مردو تب خرابه. خودی وستر کاتا ناکن تو بادن یل من رابه بالا مردو تب خرابه. اگر روژه سجارا نبینم ایدارا ناکن نمازانم و شاواکن عجیب خورمم حیری.